Dembaş godarên delal vara Perxudres podcast'e. Ez Ömer Faruk Baran ji vê podcastê mektubeka godar de radigeynim. Vê saetê vê deqê hûn dikubin bi wê mektubê bi we re me. Serê sibê saet 07:04 da alarm dikeve. Ez û qîzexa şiyar dibin. Rûtîna min ji bo kar avê ji bo mektebê dest pê dike. Îro ji bo rojeka enerjîk ji Şaram Nazerî şîrîn ve dikim ji telefona xwe. Em diranê xwe firçe dikin, cilên xwe lixa dikin û derbasî mutfaxê dibin. Çenteya qîzexa hazir dikim. Ne defter û kitap, kîjan fêkî, kîjan biskûwît, kîjan avdank. Di dilê xwe de dibêjim Xwedêyo kînga wê teşqelayê me biqedin. Em derdikevin hêdî ji malê, kilîda malê û a erebê kontrol dikim. Qîza min dipirse ji min, ez ê kîjan solê pê bikim? Kilîdê cardin kontrol dikim û solên wê dikim nigên wê û solên xwe pê dikim û qîza min dibêje, mamî me avdanka xwe bîr vakir. Kesereka kûr dikişînim. Solên xwe derdixim, dikevim hundir û avdankê digirim. Cardin solên xwe pê dikim, derî kilît dikim û em li erebê siwar dibin. Saeta silav û gulavê ye di veng radyoda. Digihîjin ber mektebê em. Qîza min dibêje, çenteyê me giran e mamî, bi min rawere. Erebê park dikim, pêra diçim sinifa wê. Eşyayên me bicî dikim û vedigerim li erebeyê siwar dibim. Saet 08:20. Ji xwe re dibêjim, beriya ku bigihîjim îş, çi qas dibetilim ya? Çi qas? Silav û gulav dewam dike. Bi kilameka xweş a Mihemed Şêxo betilîna xwe bîr dikim. Dajom, erebê li ber onkolojiyê park dikim. Ji erebê peya dibim û li saetê dinêrim dîsa 08:03 û dûra li bircên Diyarbekir dinêrim. Manzara min mest dike. Hewaya Diyarbekir serê payîzê pir xweş e. Dikim derbasî bînayê, derbasî odaya xwe bibim ku nasekî nexweşê min ban min dike. Doktor xanim dibe, bavê min rehmet kir. Sağ bê. Xwedê ji te razî be. Kelogirî naxwazim zêde li çavên kurê nexweşê xwe binêrim. Bi dengekî sist, tu jî sağ bî dibêjim. Xwedê cî wê cinnet ke. Ji bircên Diyarbekir bayek tê ser rûyê min. Biçek kelogirî, biçek dilşikestî, biçek dayîk, biçek doktor, biçek însan. Deriyê xestê vedibe û dikevim hundir.